Selamun Aleyküm Avanu, ez Murat. Eji Meryem. Eji Mirza. Emi îro derheqê biçûkayê de mezinayê de hinek gotinên pêşan bêjin kam dest pê bikin. Ê ku neke ya mezinan wê di serê wan de were qulûçê bizinan. Biçûkê malê, kûçikê malê. Kûçikê gunda bim ne biçûkê birabim. Çiya çi xwast bilind be wê rojekê bikeve bilingê mirovan. Biçûka salê, gula malê. Divê mirov di agirê mezin de bişewite. Di civatê de tim cihê xweş û germ yê mezinê civatê ye. Golik jî dibe ezgar me. Behra wane bi devê tawşîkê heram nabe. Şikefta sed pez her yê wê sed û yek pez jî her yê. Çi qas bibe mîr, xoneka ji bîr. Çiya dibe em çiyane golik jî dibe em gane. Bila ne biçûkê birabe, bila mirov têjikên gurabe. Ez mîr û tu mîr ve yekî bibe wezîr. Ey bi mamezinan xuya nabin. Û navê ya çûkê ye li ser hêkên betê rûdine. Postê canega li ser pişta gaye. Galetê ji biçûkan efûkirê ji mezinan. Mêş ne tişteke lê madê meriv li hev dixe. Postê ga canega nekare bikişîne. Gelek caran kevirê mezin bi kevirê biçûk disekine. Çiyayê mezin jî muhtajê çiyayê biçûk dibe. Erê evanlo gotinên pêşiyan li vir xelas bû heta wîdeo kudinê. Eman Markê xeda Xuda be. be.